Bêguman tarîx em bêjin bajareke qedîm tê bîra meriv lê ji xeynî dîroka Mêrdînê xwarinên vî bajarî jî gelekî bi nav û deng e. Ev çanda xwarinê ya Mêrdînê belavê bajarê Tirkiyeyê jî bûye. Binêrin li Enqerê li paytext Enqereyê jî xanimeke, dayikeke di lokanteya xwe de xwarinên Mêrdîniyan çêdike. Bajarê qedîm û kevnare. Bajarê şaristaniyê, Mêrdîn. Bi dîrok, cîh û war û çanda xwe ve gelek bi nav û deng e. Ji xeynî dîroka xwe bi xwarinên xwe yên cûr bi cûr jî gelekî navdar e. Û ev çanda xwarinê ya Mêrdînê belavê seranserê Tirkiyê jî bûye. Dema ku meriv li xerîbiyê be û ji welatê xwe dûr be, bêriya xwarinê memleketê xwe dike û dixwaze ciyekî ku xwarinê memleketê meriva lê çêbike bibîne û bixwe. Li Anqerê li lokantekê xanimekek, dayikeke xwarinê Mêrdîn ya çêdike. Ka kerem bikin em bi hev re bibînin ev xanim kîjan xwarinê Mêrdîn ya çêdike. Xanima Selma pêşî ji me re xwarina bi nav û deng kaburga dolması çêdike. Selma xanim, kaburga dolması wa te tijî kir qediya ber bi qedandinê va diçe ne? Qedandinê ye va ez hêdî hêdî qepat dikim vê dê heta her yê de min dagirt. Deqene birincayê zehf tehm tê navayê de, tehma goşt avayê ve hemû dikeviyê de. Paşê tu viya davêjî firnê tu çawa dikî? Sê çar çikê rêya wê heye. Kî çilo dixwaze karê wilo çêke ama ya en orîjînala wê ku tê çêkirin sê çar saeta nav ava hindik de tê kelandin. Ya en bi tehm ew tê çar saeta bi hilma xwe dikelê bêhna fere te derdixim navayê ser wê zatên yaxa wê heye yê berxayê ye. Di firnê de jî diqijqijê û paşê derdixin serwîsê dikin. Pijandina kaburga dolmasiyê di gelek merhaleyan de derbas dibe. Aşpêja jêhatî ewilî xwarinê li mala xwe çêdike paşê jî lokanteyek vedike. Me pênc salan li malê çêkir xwarin. Sîparîş didan ji Iroqa, ji Qaburxê, pel û dolmê me jî zehf xweş in. Tu zanî aliyê Mêrdînê xwarinê hemû bi nav û deng in. Min pênc sal e dewam kir en son min got wela qusirê ne meyzêne zilamê xwe re ez cihekî dixwazim vekim. Got tê çilokê zarok hene ez ê me pê nikarê meşxûl bibê min got na ez karim. Wela tehfa bi zorê jî be min pê kir êdî niha jî em destekçiyê min yên mezin jî ew e bi şev û roj bi min re ye. Selma xanim muşteriyên xwe wek mêvan dibîne, loma li wê derê muhebeteke samîmî heye. Ya rast ez dibêjim derdê min e tîcaret bû ji niha sürekli min dikenin dewamlî dibê ke çima te ev der vekirîye tê hemûyî bi xêra xwe tê tê çikîye derdê min e tîcaret bû ya rast ez bêjim ez zaf hij dikim hijê dikim ku mêvan û insana diyalogê qurmiş bikim sürekli herin werin min li vir jî tiştekî wilo girt zaf xweş derbas dibe ev der tişî dibim nîvra mesela xwarin têra me nake xwarin xilas dibe. Heneka dikin divê em ê rûnin heta tu xwarineke dî çêkî. Ez nê kerem bikin dewam bikin em ê ji wir re ênin. Ji bo tehm û lezzetên xwarinên xwe xweştir bibe malzemeyên xwe jî ji herêmê tîne. Ji yê xwarinê ku ê eslê wa ji Mêrdînê be malzemeyê hemû ji wê dê tê. Ji burxuleyê bigire heta bi nîska me ji wê dê tê. Me goştê xwe jî ew ji wir tanî ama vê dawiyê dinya germ bû, bû siqintî me got niha nexweş bibe tiştek bibe. Min li vir jî ji dora çiyê heywanat tênin ez ji wan goşta distînim çêdikim li vir. Ema ji bîbera min ê reş bigire heta bi sumaqa min ji Mêrdînê tê. Di vê xwaringehê de him taştê tê çêkirin him jî xwarin. Taştê jî heye, firavînê jî em derdixin. Firavîn ji bo ev esnafên dora me her firavîn têne vê derê. Carna em dikenin em dibê mesela belkî îro xwarina me ne li gorî we bê, dibê wela tu şorbehekî jî çêkê besî me yê terkî ji destê te derkevê. Zehf lezeta xwarina me li xweşiya wa çû. Hemû çeşît jî însan tên, yê tirk jî tên, kurmanc jî tên. Kesên ku tên vê loqanteyê jî pir memnûn dibin û kêfxweş radibin. Çima hûn vê loqanteyê tercîh dikin? Xwarinê Mêrdînê em tercîh dikin, ez ji Mêrdînê me. Ji bo warê zarok jî ji vê xwarinê hez dikin, ez wan ara sira tînim vê der. Te kîjan xwarin xwestiye? Min niha biryan pîlav xwestiye. Mêrdînê ev ya? Xwarina ereba ye. Yanî keyfa me ji goşt tê, ji bo li goşt baş çêdikin em jî wê derê tercîh dikin. Ji bo li em hatine vir. We çi xwestiye? Ez qabûrga xwestime. Keyfa min ji vê re tê. Daha önce gelmiştik buraya. Doğu yöresinin yemeklerini yapmalarından çok memnun kaldık ve o yüzden tercih ettik. Hayırlı Ramazanlar, afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar, çok teşekkürler. Siz neden tercih ettiniz bu lokantayı? Arkadaşımızın mekanı, biz de gelip bir görmek istedik. Yemeklerinin çok lezzetli olduğunu söylediler. Umarım çok lezzetlidir. Büyük bir beklentiyle geldik ve güzel bir şekilde de sonuçlanacağını düşünüyoruz.